Belê Şahyan, ez niha li Ling Wing Temple anku mebed perestgeha Ling Wing yê Bûziya li welatê China li bajarê Chengdu ku dikevîte nawerastê evê welatê li China. Li verê ev van ûla rijeya 82 ji sedê xelkê Çînê bê dîn in. Çi dînek hilnebijardîne anku hindek hindek dua niza dikin ew jî tiştên folklorî ye bi wan mayîne. Ewê din Bûzî ne, 5 ji sedê bûzî ne û krîstiyan û misliman yek ji sedê li China misliman in. Evê perestgeha ez niha tê de dibêjinê Ling Wing ku li bilindayiya 500 metre li welatê China bi rex mezintirîn peykerê Bûda ye. Mezintirîn peykerê Bûda ku bes bilindahiya wî 71 metre û mezintirîn peyker hatiye destnîşankirin. Ling Wing li zimanê Çaynî bi manayê hindê têt yanî serdayî ewr yanî bilindahiya ewr. Me merema hindê ku bilindtirîn mebede li vê bilindahiyê. Hemî bûziya dêne vêrê. Ew jî li nav olê bûziya gelek cor hene. Li vêrê xelkê wan agir heldiken. Sê mom anku bêhneka zer e ku rengê zer li cem bûziya rengekê taybet e anku dibêjinê hol ye pîroz e. Li vêrê heldiken. Boçî sê reng sê sê bihn anku sê buxar çunkî ew hizir dikin Buda û Budîzm û rehban ew kesê li vê mebedê sê kesên pîroz in. Li vê rê dua dikin. Eger hevkarê min yarmetîder bit nîşa bidet bi her çar araste ve ew niza dikin, lava dikin çunkî hewsa hazir dikin ku Xwedê li her çar arasteya dihête dîtin. Piştî hingî piştî hingî evan buxara li vê rê dadinin beramber peykerê mezin yê Buda bi manayê hindê dua û nizayê wan digel van dîkela bilind dibin. Li vê rê hin kes têne dîtin ku niza dikin piştî hingî diçine jor ve. Buda 50 ji sedê li xelkê China pêk dînît bi taybetî bo çi li Chengdu dînê Bûzî heye dîroka wî bo sedeya heftê heta dehê dizivrîte ve Çunkî li wê demê li Tang Dynasty anku serdemê xanewada Tang ku melîke an ku dikarîn bêjin şajina ew memleket afret bûye li wê demî de û li dênê bo ziyedê yeksanî di navbera afret û zelam heye. Ev jine bi navê Ozçetiyan Ozçetiyan li Tang Dynasty desthilatdar bûye gotiye ku ez dê bime Bûda. Ji ber hindê li wê demê piştgîriya Bûde zêde hatiye kirin. Eger ne xelkê China çi dînek hilnebijardîne. Boçî ev jî ne piştgîriya Bûde kir? Çunkî li Bûdîzm yeksanî di navbera wan de heye. Boçî xelk piştgîriya ev dîne kirin? Çunkî ji ber memleket û ji ber ew xatîn. Li vê rê êk heye dua diket eger ez pirsyara wî bikim. Excuse me, do you speak English? Kaya. Good. So can you tell me دەتوانی قسەم بۆ بکەیت سەبارەت بەم پەرستگایە؟ باشە سوپاس، ئەمە پەرستگایەکی ناوبانگە چونکە ئەمە لە سەرووی پەیکەری بودایە چ شتێکی تایبەتی هەیە؟ چونکە ئەمە نزیکە لە گەورەترین پەیکەری بوزایە بۆیە ئەمە زۆر زۆر تایبەتە ئەگەر ببینی 14 دەروازەی هەیە بۆیە ئەمە پەرستگایەکی زۆر زۆر گەورەیە لە چین هەروەها ئەگەر ئەگەر لەسەرەوە ببینی مەشخەڵێک هەیە، مەشخەڵەکە لەسەرەوە ڕەنگی زەردە، ئەمە ڕەنگی شاهانەی چینە. باش تۆ قسەت کرد سەبارەت بە دەروازەکان، هەروەها ئەو مەشخەڵەی، چەند بەرزە ئەم؟ ناوی پەرستگاکە چ مەعناکی هەیە؟ ئەمە شتێکە کە لە سەرووی هەورەکانە، هەروەها ئەو پەیکەرەی کە هەیە لە سەرووی چیاکانە، بۆیە ئێمە زۆر خۆمان بە خۆشبەخت و خۆشحاڵ دەزانین بەوەی کە هاتوونەتە ئێرە و نزا دەکەین. تەنیا بوزییەکانن کە دێنە ئێرە یاخود چینییەکانش؟ لە ڕاستیدا ئەگەر تۆ لێرە بۆستیت و خەڵک ببینی کە دێن و دەڕۆن، دەبینی خەڵکانێک هەن کە جلوبەرگی بوزییان لەبەرە، ئەوانە خۆیان بوزییەکانن، ئەوانی دیکە کە دەبینی خەڵکی بیانییە کە سەردانی ئێرە دەکەن وەکو گەشتیارن، خەڵکی بیانیشی تێدایە. باشە ئایا ئایا تۆ لایەنگری بوزییەکانیت؟ من تۆم بینی کە نزات دەکرد. من پێم وایە کە خەڵکی گەنجەکان لە چین زۆربەیان باوەڕیان بە بوزا هەیە. ئێمە دێینە ئێرە نزا دەکەین، ئەو بخوورەی کە هەیە لێرە ئەیسووتێنین بە هیوای ئەوەی کە بوزا گوێی لە ئێمە بێت و نزاکانمان جێبەجێ بکات. بەلێ شەهیان دیارە لڤێرێ خەلکێن دژین دێن نەش بەلی ژ بلی بوزی خەلکێ ئۆلیێ دیژی دێن لڤێرێ نزایێ خۆ ئەنجام ددەن بەلێ. باشە مەهدی گەلەک سپاس بو te. Tu mêhvana xwe hûn ji Çînê li gel me bûn.